بوبونەیە ڕۆژە جیهانیە ئازادیە ڕۆژنامەگەریە ڕۆژنەماوانên Kurd li Qamişlo daketin kolanê. Rojnamavên Kurd bi doriş û wêneyên hevkarên xwe yê di şerê li dijî Daişê de jiyana xweşdest dabûn meşiyan. Her wiha di meşê de wêneyên şervanên YPG yên navenda ragihandina YPG got di êrişa dawî de jiyana xweşdest dabûn, wêneyê wan jî hatin hildan. Li aliyekî din Eutelsat biryara rawestandina weşana Ronahî TV, Stêrk TV û News Channel daye. Rojnamavanên Kurd xwestin di roja azadiya rojnamegeriyê de vê biryarê şermezar bikin û ber bi avahiya kanala Ronahî TV li Qamişlo meşiyan. îro em wekî carak handina azad û hemû rojnamavanê Rojava em dibêjin wê nikaribin dengê rastiyê vegin çi qeysa rojnamavana bigirin çi qeysa saziya hewldanê girtinê saziya wê dengê rastiyê nikaribin veşêr. Li ber avahiya Ronahî TV di daxuyaniya de hikûmeta Tirkiyeyê hate sûcdarkirin got ew fişarê li Eutelsat dike da got weşanên kanalên Kurdî rawestîne. Di bombabarana 25 Nîsanê da dewleta Tirk êrişî dengê Rojava û çira FMê kir. Di 27 Nîsanê da jî êrişî radyoya Avrîn FMê kir. Li Bakurê Kurdistan û Tirkiye rejîma Erdogan di salekê da zêdetirî 150 televizyon, radyo, rojname girtin. Her wiha 154 rojnamavan jî avêtin girtîgehan. Li gorî rapora saziya rojnamavanên Sînor Nanas a sala 2017 Türkiye yek ji welatên herî zêde azadiya ragihandinê bin pê dike ye. Piştî qedandina çalakiyê rojnamavanên Kurd li avahiya kanala Ronahî TV geriyan û piştgiriya xwe ji bo karmendên Ronahî TV nîşandan. Hêcaya balkişandinê got kanala Ronahî TV li ser derêjahiya li şerê li dijî Daişê qurbanî dane û dikarî bû li ser demeke dirêj wek kanaleke Kurdî bibêje dera nûçeyan û dîmenan ji bo raya giştî ya navnetewî bi tevahî. Ji xwe di şerê li dijî Daişê dijî Ronahî qurbanî jî danîne. Di dawî de rojnamavan Mustafa yê got jiyana xweşdest da di operasyona rizgarkirina min bijî de. Zana Ömer dengê Amerîka ji sudahatên kanala Ronahî TV Qamişlo.